Belê mijara koçberan ku bû mijarek giring a siyasî di navbêna Yekîtiya Ewropa, Belarûs heme bêje gelek welatan ê zilhêzî cîhanî de jî. Em derbasî Zaxo dibin. Çiya Hemîd Şerîf endamê Parlamentoya Kurdistanê mêvanê min e. Dem baş kekê Çiya. Kekê Çiya wêneyek, rewşek aloz ku li ser sînorê di navbêna Belarûs û Polonya de tê jiyandin. Bi hezaran penaberên Kurd li wê derê nirxandina te destpêkê de li ser wê rewşê dikir. Ev demê te baş Kekê Cemal, silav û rêz bo bînerên Kurdistan 24 da. Wekû cenabê we zanit û rewşeka zor li aloz li sinûrê Belarûsiyê heye navbeyna Polonya û Belarûs de. Gelek hewlatiyên Herêma Kurdistanê cilvêrê ne û rewşek zor xirab e û roj bi roj berû xirabî çitûn çunkî destpêka sarma ye û jiyana wan dikevite metirsiyeka mezin de. Kekê çiya niha tê gotin ku yanî hin planên siyasî, projeyên siyasî li pişt vê mijara krîza penaberan in. Di wê derbarê de Nirxandina te çi ye? Agahdarî li gel we hene gelo di wê derbarê de? Bi rastî ev babete ji wek hemû babetên dîn kem pêşwext li Kurdistanê hebûne, bûne babetên siyasî. Meselen babetê korona ku babetekî tenduristî bû, wî demî ca ji babetê koronayê kirine babetekî siyasî. Heman ew kesanên ke babet kirine siyasî û bawerî bi rênemayên Herêma Kurdistanê li ser babetê koronayê nebûn, heman kes destpêka vaksîna koronayê cik wana dest pê kir ku berî her kesekê çûne vaksîn xwe dan. Ev babetê penaberan cik mixabinî ve li Parlemanê Kurdistanê layanên siyasî mihawle kin ke vî babetî ci bikine siyasî bo berjewendiyê xwe yê takekesî birêve bin. Kekê Cemal em hemî zanin eva çendîn sal e Dewleta merkezî musteheqatê Herêma Kurdistanê nahnêret. Rewşa aboriya Kurdistanê ber û lawazî çit. Mûçê me nahnêret, bûdcê me nahnêret. Gorey van babeta, gorey van tişta hemû wez'ê bi aborî di xirab dibetin. Ji ber hindê jî derfetê kar, derfetê kompanyan, derfetê hemû iştî bo genca kêm dibit. Her wisa babetê dî jî babetê terorê û babet şerê DAIŞ'ê û piştî şerê DAIŞ'ê cik bihêzbûna dîsa ve DAIŞ'ê li sinorê madên 140 bûye sebeb ku xelkekî zêde madê 140 aware bibit. Hebûna çekdarên pkk li sinorê Herêma Kurdistanê yek ji wan sebeba bûye ku gêncê me eger ew amarê ber destê min em temaşa bikin li sinorê Amêdiyê Dêrelokê Her wisa Şêladizê zêdetirîn genc berev berev Belarûs çûne çunkî metirsiya jiyana wan neşên biçine ser gundê û milk û malê xwe bo wê cik hene. Her wisa me xelkê êdî bawerî bi hikûmeta merkezî nemaye. Piştî şera, piştî aloziya ev hemû ev ev hisarê aborî ke li ser Herêma Kurdistanê kirin xelkê bawerî bi hikûmeta Herêma bi hikûmeta Bexdadê nemaye. Ji ber hindê jî xelk koç kitin. Gelek babetên vî cihe babetên komelatî hene, siyasî hene. Babetê komelatî cik bûye çavlêkirine ku gelek gencit me her ba malbatek yekek gihete Belarûs yêdî telefona wî dikir wela filan kes çûye Belarûs. Çavlêkirineka zêde li ser vê rewşe heye. Xelkek di bi êdî hêdî ji babetê çavlêkirinê çite derwey welatê. Her wisa gencê me derfetê karî ew parê ku hikûmeta merkezî jî wekû wekû qerzekê ji bankên navendî werdigirin yan ji dewletên bankên merkezî werdigirin ev qerze cik nadine Herêma Kurdistanê. Li vî babetî de cik gencê yanî delîvên karî bo meselan silfa zewacî ew silfên biçûk ku bo bo berhemênanê dibidane gence ev naminin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek hewl daye di kabîna nehê de ku ev babetê. Kekê Çiya ev kesê ku babetê dixwazin bikine mijareke siyasî weke kartekî siyasî bi kar bînin her wiha destnîşan dikin ku ew kesên ku niha di navbeyna Belarûs û Polonya de asê mane hemû Kurd in. Gelo rastiya vê yekê çend e destê we de amar hene girêdayî wê yekê? Kekê Cemal min îşaret pê da ke gelê layerên siyasî muhawilekên babetî bikine babetekî siyasî bo berjewendiyên xwe. Ew parlamentarê ke berî yek roj du roja li ser televizyonên yanî rondikê tîmsaha bo wan penaberan rişten. Heman ew heman ew parlamentar bûn ke di hola parlamanî de demê ke projeyasayên bo gencan demê me pênc wezîrên peywendîdar gazî kir ku arîşê gencan çareser bikin. Ewan parlamentara kombûna me têk da Dest bi dehûlqutanê û fîtfîta kir û ku kombena me re de heman ew bûne sebebê rêgirî li ker van projeyasayê ke bo gencan. Eger tu temaşeyê arşîfê parlemanî bikî, ekseriyetê projeyasayê ke li ser genca bin, ew kesên ke nûke dijî me diaxivin, heman wan kesa beşdarî di van kombana de nekir. Belê, li Belarûsya gelek xelk hene, ew kesên ke li Belarûsya hemû ne kurd in. Nêzîkî 17,000 aware û penaber hene, xelkê Îranê ne, xelkê Efxanistanê ne, xelkê Erebên Iraqê ne, Erebên Sûrî ne, Lîbî ne, Efrîqî ne, rêjeka gel yanî ji hemû me xelka ne. Goreyî ew amar ber destê min nêzîkî sê heta 4000 kesa xelkê Başûrê Kurdistanê cik li van hene. Bes ew in ewan yanî ne ekseriyet ji wan ne ji ber babetê siyasî yan babetê tenha çavlêkirin e û bo xweşkirina babetê. Her wisa Bawerbûn nebûn bi pasporteka Iraqî ku hîç qîmetê xwe nemaye, hez kin jiyana xwe xweş bikin û pasportekê bi dest ve xwe bînin ku bişên çûnehatinê bikin, jiyaneka xweştir bînin. Ew kes in ku sere çûne Belarûsye. Kekê Çiya nuha her îro hate ragihandin di medya cîhanî de tê gotin ku destê hin welatên navçeyê Di bikaranîna vê krîzê de heye. Heta Tirkiye tê binavkirin ku Tirkiye destê wê di pêkanîna vê krîza penaberan de heye, di rapora Yekîtiya Ewropa de heye ev yek. Ji ber vê yekê jî Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê îro daxuyaniyek da. Di peywendiyekî bi Wezîrê Derve yê Polonyayê re jî destnîşan kir ku Tirkiye destê wê tê de tune ye lê di rapora Yekîtiya Ewropa de tê destnîşankirin ku Tirkiye destekî wê berz di peydakirina vê krîzê de heye. Di wê derbarê de agahdariyê we hene kekê çi ye? Kekê Cemal ev babete babetekî sirf siyasî ye. Gelek dewlet bo destveînana berjewendiyên xwe yê dewletî muhawilekên Kurd û xelkên din ku aware ne bi kar bînin da berjewendiyê xwe bînin. Belarûsî yekî ji wan kesan e ku Kurdên me ne bûne aliyetek destê wan de bi kar diînin dijî Polonya dijî Yeketiya Ewropa ku ew sizayên kel ser ser Belarûsiyê hatiye encamdan bi kar bînin. Her wisa Tirkiye cik bi vî şêwazê hemû dewletên navçeyê cik ku me ew ê berjewendiya wan di haldana hewldana yanî penabera bid bo derveyê welatî ew destê wan tê de heye. Gelekî ji van penaberan tabûrekî pêncê nav hemû ciha de heye ku gelek xweş dikin ku penaber berev Ewropa biçin bêjin du sê roja hûnê gihin Ewropa ve ew aliyê yanî gelek kom yanî Belarûs Belarûsya wan cihê dî Gela asankarî bo wan kirin ku vîze wergirin û sanehî biçin. Wextî diçine Belarûsya teamuleka zor xirab digel wan tête kirinê. Van penahan de bi kar diînin bo berjewendiyên xwe siyasî. Eger hat û berjewendiyên wan demekî nêzîk de cêbicê bit, rêkeftinnamek di navbeyna dewletên Ewropayê de bête kirinê, ev xelkê bê di kar înan. Berpirsê Yekîtiya Ewropayê girêdayî vê rewşa koçberan, penaberan, Dê seredana Hewlêrê bike li gora baweriya te di vê seredanê de ji bo peydakirina çareseriyekê ji vê krîzê re rola Yekîtiya Ewropa Herêma Kurdistanê hevbeş dê bikaribe alîkar be ji bo çareseriya krîzê. Hatina cinabê wî bo Herêma Kurdistanê pêngaveka zor baş e. Em wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê di yanî daxwaza çareseriyekê bo van xelkê bête kirinê. Çunkî ev xelke di rewşeka zor zor xirab de ne. Yanî tenduristiya wan zarok hene, jin hene, birsî ne, sarma ye, şêwazê Tenduristiya wan zor zor xirab e û berew sermayê çit eger bêt û ever çareser nebitin dê rewşa wan jiyana wan kevite metirsiyê de. Min bêjim cenabê. bête cih wekû şandeka Perlemanê Kurdistanê di demekê nêzîk de amadekarî me kiriye ku seredanan sinorê Belarûsya û Polonya û Lîtwanya bikin. Danûstandinê me digel em peywendiyê me xort digel Fermangeha Peywendiyên Derewe bo amadekariya û planekê bo seredana me tête kirinê. Belkî cik em eger di planê de bête rêkxistin seredana Belcîka bikin û Yeketiya Ewropa daxwaza çareseriyekê bo vê rewşê bikin. Çunkî xelkê me ne îhtimale gelek ji wan bi rêya qeçaxçiya û tiştên wisa hatine xapandin û di rewşekê xirab de ne. Gelek ji wan ji peşirman in ku bizivirin. Em cê mihawile bikin ya çi mumkin bit bo zivirandina wan dê amadekariyê bo kîn û hikûmeta Iraqê cik rizamendî daye ku harikariya wan bikit û her tişta pêwîst bit em dê bo xizmeta xelkê xwe kin li wê rê. Em jî dê seredana van sinora demekî nêzîk dakin wekû şanda Perlemanê Kurdistan Lijna Peywendiyên Derewe. Kekê çiya niha ev pirsa qaçaxçiyan ku qaçaxçîtiya penaberiyê di dinyayî de bûye çawa ji te re bêjim kartek ya ku ge ew qaçaxçî bi hezarîn dolaran ji xelkê werdigirin wa dixine rewşên gelek xerab de wa dibin ser sînoran sozên derew didin wana beramberî vê hewlên qaçaxçîtiyê ku ji bo koçberan penaberan tê kirin. Hûn ê çi bikin weke Parlamentoya Kurdistanê di vê derbarê de hin proje, plan pêşiya we hene? Kekê Cemal berî salekê ji me daxwaz ji serokatiya parlemanî kir ku kombeneka bi pele bête kirinê bo rewşa gêncan, bo plan û projeyên hikûmeta Herêma Kurdistanê bo gêncan. Bes wekû min gote cinabê te hindek layenên siyasî nav parlemanê de ke ev rûke rondikê tîmsaha di rejim bo wan penabera kombûna me têk dan bûne sebebê ku ev kombûne têneçit. Di wê raporta me ya Lijna Peywendiyan gelek raspardê gelekî baş hebûn bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku hindek proje û hindek karên biçûk bo gêncan bête kirine ku ev gênc êdî ew hizra netewî ya wî qewîtir bibe û li Kurdistanê bimînitin. Belê mixabinî ve ew kombûn encam nedan. Seroka Parlemanê gelek kemterxen bî di vî barî de û me dîsa ve berî çend cara ji bi belge, vîdyo me hene min belav kirîne ku min di maweyê şeş heyva de çar cara min daxwaza kombûna pele kiriye bo kombûnek li ser koçkirina genca. Belê mixabinî ve heta nûke seroka parlemanî kemterxem bûye. Min ji ber hindê cik me gel wezîrê navxwe axift bo rêgirî li qeçaxçiyetiya û herwisa ew ofîsên ke Rê xweş dikim bo hindek babetan bo vîza bo rêyên qeçax yan ew qeçaxçî. Ev rûke ci bi xweşhalî ve du qeçaxçî li Herêma Kurdistanê hatine desteserkirin û Wezîrê Navxwe amade amadebaşiyê dane ku rêgirî li van qeçaxçiya bête kirine û dest bi prosekê kirîne. Înşela demekî nêzîk de ew kesên ke li Herêma Kurdistanê qeçaxçiyetiyê dikin dê binçav bin û têne desteserkirin. Belê mixabinî ve ji dervey Herêma Kurdistanê wek Dubey, Tirkiye, Sûriye qeçaxçetiyê dikin û xelkê me bi resmî çite wan ciha li wê rêcê tête rewanekirin bo Belarûsye. Spasiya te dikim Kekê Çiya Hemîd Şerîf ku ji Zaxo tu li gel me bû.